Li aliyekî din jî Gerînendeya Xizmetên Teknîkî ya Kantona Firatê xebatên çêkirin û qîrkirina rêyan didomîne û vê dawiyê jî dest bi çêkirina gelek rêyên bajarê Kobanê kiriye. Di xebatên gerînendeyê de rêyên ku bi keviran hatine raxistin têne qîrkirin li gel wê jî rêyên ku zerar dîtine têne sererastkirin. Di heman çarçoveyê de niha li ser rêya Helincê jî xebatên qîrkirina rêyan berdewam dikin. Gerînendeya Xizmetên Teknîkî ya Kantona Firatê aşkera kiriye ku çêkirina hemû rêyên ku wekî beşek ji plana xebatê ya heyî hatine amadekirin wê di demeke nêzîk de bi dawî bibin. Meşrû'ê ziftê em sê çar ciyan dişixulne, Helincê yek ji dimnê xetê de û taxê Mektelê û Şehîd Ebdo û Kobanî ne. Ewar erdê şaran ba me pir îxtîlaf dike. Erdê şaran ji ba me şeşan heye îxtîlaf dike. Derne hene heşt in, derne hene 14 ne, derne hene 20 in. Semeketê resîf ew ê ziftê teqrîben heşt in, deh in hesebê şarع çi qas me re musaede dike, miyûlê erdê çi qas me re musaede dike. Em gorê hendesiyen û têqenî zifte dimeşin. Derne hene em nime dest pê kirin. Halî Kobanî ne pir cîne hene em mawadan dehl û teqşîre ew mawad tirek em ew dikin em dest pê dikin. Û derne hene ji me teqşîr kir fewren me zifit kir. Meşerî'ê me haliyen ha ê dest zifite bêye hica heze em taxê bîna gotê bi gundê Helince me niha dest bi ziftê nîzamî kiriye. Ew ê em şehîd Mektelê û şehîd Ebdo ders MC0 kirine derne hene teqşîr hene. Kobanî ne jî niha jî ew dike. Em wê derkê jî mewadê hecer mikeser dikin ê kê ye û dehil dikin.